Ana insanek li vê dunyayê deynê te hebe, perê te hebin te herê mehkemê malê te malî hasil bikin. Wê çawa cem Xwedê Teala hiqûq winda bin. Wê çawa cem Xwedê Teala mafê insana winda bin. Kitaba Hilyetul Ewliya ya Ebu Nueymî Esfehanî, Kitaba Zuhud ya Abdullahî İbnul Mubarek û Abdullah İbn Mes'ud Xwedê Teala jê razî bê gotiya İza kana yewmel qiyame wextê roja mehşerê bê cî'e bil ewwelîn we cî'e bil axirîn însanê zemanê ewil de çêbûyî û însanê dawiya dinyayê çêbûyî giş hazir dibin di huzûra Xwedê Teala thumma yunadî munadîn yek ji melayketa anoz dike haza fulan ibnu fulan Ava filan kes layê filan keso ye. Men kanet lehu aleyhi mazleme felyaqtassa minha lyewm. Ava filan keso hatiye û werin xwediyê deyna malê xwe jê bin. Bijî wê saetê însan hêvî dike heqê wî li bavê wî be. Abdullah Mesûd bêje, bêje li pîreka wî be, bêje li zarokê wî be, bêje we delîl qewluhu teala feîza nufixe fis-sur fela ensaba beynehum yewmeizin we la yetesaelûn. Wextê melikê muqerreb Îsrafîl pif kira wê qernê han, wê sûrya pif kira wê hênganî neseb winda dibe. Neseb û eşîr winda dibe. Kul însan, her însan bijê nefsî nefsî. Di kitêba Mesû'et ibn Ebî Dunya Harûn ibn Ru'ab bijê innel mer'e ye'tî yewmel qiyame bi cîbalin minel hesenat. Bijê hin însan roja qiyametê tên xêrê wan wek çiyan a. Wek çiya. Bi hew dît ew çiyayê xêran nema, ne xêreke tenê nema. Bêjê giş alemê bir. Welew kelîmek bê. Kelîmetek te ji yekî re gotibê heqê kelîma xwe ji te bistênê. Te peyvek ji yekî re kiribê wê peyva han wê heqê xwe ji te bistênê. Mal dêne eyrî, erd dêne eyrî, mulkî dêne cîkî dî. Her hiqûq cem Xwedê Teala winda nabin. El-Muxtar min Menaqib el-Exyar di vê kîtabe ha de ku Xwedê Teala Ezze we Cel gote Îsa ibn Meryem go ya Îsa ibn Meryem go bêje cemaeta xwe la yedxulu beyten min buyutî bila derbasî camiya nebin derbasî malê min nebin illa bi qulubin neqiyye qelbê wan safî bê û a'yunin xaşiye.